Ünite 12 Mînakên herî baş. Rojekê ji mirovekî zana hat pirsîn: em kê ji xwe re wek mînak bibînin û bişopînin baştir e? Gelo mirovên zahid ku qet û qet ji rêya Xwedê dernakevin, an ji wan bazirganên ku wec û feydeya wan digîje hemû kesan. Wî mirovê serhatî û zana got: ji wan kesekî jî ji bo xwe mînak negirin û nedin li pey wan, ne hewce ye. Hingê her kes lê ma fekirî û şaş bûn. Kesê zana paşî axaftina xwe wiha domand: ji bo xwe zarokan mînak bigirin, baştirê her tiştî ye. Mirovên derdorê hê şaştir bûn û bi van gotinan nerazîbûna xwe derbirandin: ez benî zarok tu tiştî nizanin, ew ji rastiyên cîhanê ne agahdar in. Mirovê şareza û arif şîreta xwe wiha vekir û zelaltîr kir: nexêr, ne wisa ye. Hûn çewt difikirin. Sê taybetiyên zarokan hene ku mînak girtina wan ji bo me gelekî girîng e. Zarok bê sedem hemî gavan dilşad û kêfxweş in. A duyemîn, her dem û her gav bi xwe tiştekî ve gîro dikin û mijûl in. A sêyemîn, gava ku rik û eşqa xwe bi tiştekî ve girtin û armancek jî danîn pêşiya xwe, heta bi dest nexin dev jê bernadin. Ku zarok ew qas micid û bi biryar in. Ji xwe ji bo me jî ya pêwîst ev şol û tevgerên hanê nînin gelo.